Li ser vê mijarê jî birêz Hewas Egîd endamê Nivîsgeha Peywendiyên Dîplomasî û Derve di eniya aştî û azadiyê de mêvanê min e. Birêz Hewas dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Teqînek li Stenbolê rû da, bêguman teqîneke terorî ye. Her kê encam dabe teqîn terorî ye. Lê Tirkiye yekser got ku pkk û YPG encam dane. Ji aliyê xwe ve him pkk red kir û him jî Qesedê Mezlûm Kobanî jî tweetek belav kir û ew yek red kir û sersaxî jî ji gelê Tirkiyeyê re xwest. Di destpêkê de bi giştî yanî wekû teqîn rû da û redkirina pkk û YPG Qesedê bibûre ji vê teqînê re çi xwendin çi şirove jê re tê kirin. Silav û rêz. Ji berî her tiştî sersaxî ji gelê Tirkiyê bi timamî re û her wiha silametî ji birîndara re. Bêguman teqînê bi vî rengî çêdibin bi çi awayî bê li kîjan welatî bê ew teqîn bêguman kesê sivîl wextê dêxe armanc ji xwe re karekî terorî ye. Kî li dû bê, kî kar bînê va kara nakevê berjewendiyê aştiya civatê û deverê timamî de û her wiha nakevê berjewendiyê parastina mafên mirova de. Gumana me de tenê grûpên yan kesên tendrew eva kara dikin armanc ji xwe re pê metirsiyê li her derî çêkin û hinek pîlanên siyasî mixabin Li Rojhilata Navîn de tim û tim bin sedemên karên vî rengî tên derxistin. Her wiha ji berî du roja sersaxiyê ji xelkê me yî Rojhilatî Kurdistan re, xelkê penaber li hundirê kempa de her wiha karekî tîrorî rejîma Îranê dîsa xelkê penaber xistin armanc ji xwe re. Sedeman bûyerên li hundirê wê de çêdibe bi daxwaza Xelkê miletê Îranê û nav wa de miletê Rojhilatî Kurdistanê azadiya xwe û têgihandina avakirina welatekî demokrasî tê de xelkên wê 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 herêmê yan wî welatî tev mafê xwe li hundirê distûrekî demokrasî, distûrekî esrî tê de cî cî bibe. Gumana min de yanî ev ev meseleyê daxuyaniya red bûn ser mesela daxuyaniyê çi ye Qesedê çi ye pkk bêguman red bûn ser daxuyaniya wezîrê derve ê Tirkiyê û her wiha di îtîhama ew girtina kesekî keçekî û û wek me hemû ragihandinê de şirove me dît û me em agadar in jê. Ew ew keç digotin ji ji Efrînê hatiye bi agadariyê agadariyê xwe ji Kobanê standine heta ev kar pêk anî. Lê derket ji me jî ser sosyal medya wek mutabaa keç derket keçek Somalî xweha wê derket ser sosyal medya gotî îşê wê ji tîrorê ne. Bêguman ev karên wilo bi hacetî lêkolînek ye, hacetî lêkolînek ye, hacetî pirsyarî ye, bi hacetî meseleyên siyasî Birêz Birêz Hewas, Tirkiye biryara xwe standin, gotin êdî em sersaxiyê ji Amerîkayê naxwazin û navê bajarê Kobanê yanî dema ku navê bajarê Kobanê ev demeke Behsa operasyona Tirkiyê nehatibû kirin, behsa operasyona leşkerî êdî nehatibû. Lê careke din yanî dema ku bajarê Kobanê were ser ziman ez dibêjim hinekî metirsî li ser Kobanê heye. Ez dixwazim hinekî armancên siyasî ji ber wê yekê ez dibêjim bûyerên vî rengî dibin ev bûyer hacetî lêkolînan e bê berjewendiyên bê bê berjewendiyên siyasî têkevin tê de ji ber bûyerek tîror e hatî kirin ev bûyera tîror Nabê têkevê yanî kar ser bibê ser esasê wê çawa têkevê berjewendî û xizmetên siyasî çi hêz bin çi hêzên grûpên siyasî bin çi grûpê mîlîşyatê leşkerî bin çi welat bin. Bi gumana me de bi hacetî lêkolîne wextê ev tawanbar bi hacetî lêkolînekî bêhtir û zêdetir û navdewletî ye û kesê tawanbar ê sedem e li vê Bêguman ciyê rexnê ye û ciyê şermezarî ye û vê seknek li ber werê kirin. Ew ji ku dê bê, li wê dê bê. Lê heta niha bi gumana me de yanî ew lêkolînên cidî rasteqîne. Heta niha agahiyê rasteqîne li ser vê meselê nîne. Tenê daxuyaniyên siyasî em seh dikin. Berjewendiyên siyasî. Sedemên wa daxuyaniya jî hûn hemû yanî wek cenabê te jî niha kerem kir û got Tirkiye demek dirêj xwest derbas bê hinek devera hinek gefê dikirin li mesela beşê mayî ji Rojavayê Kurdistan û mesela derbasbûna wê danûstandinên nabêna nabêna Amerîkiya û nabêna Tirkiyê de ser mesela hebûna Qesedê li ser sînorê Tirkiyê rojane em dibînin balefirê Tirkiyê wek bi destûrekî Amerîkî jî heta hinek kadroyên Rojavayê Kurdistan, kadroyên pkk, endamên pkk dikê armanc bi kar tênê wek lihevkirin navêna wê meselê de. Lê rê nedihat dayîn Tirkiyê, Tirkiyê bi rengekî fermî wek bûyerê li Efrînê çêbû, wek bûyerê li Serê Kaniyê û Girê Spî çêbû, bi wî rengê fermî derbas bin hindira hundirê va deverên dî mayî de biriya wa grûpê çekdarî pê ve girêdayî. Îro yanî tê tê xuyakirin ew daxuyaniyên bi rasteqîne li eynî rojê de keçek Somalî derket ji Himsê ye Sûriye ew xwe esas ne Sûriye yanî dihat xuyakirin ne Sûriye. Telîmatê xwe ji Kobanê stênê elesas derket wek xweha wê ragihand, xweha wê ji wê keçê ragihand ew îşê wê ne ji dûr ne ji nêzîk tu karên ne siyasî û ne grûp û ne nizanim çi re tune. Ji ber wê yekê ez dibêjim bêhtir bi hacetî lêkolîna ye, bi hacetî wek dibêje zanyariyê rasteqîne kî berpirsyar e li ber de. Ne bibe karek bê karanîn çawenê berjewendiyên siyasî ê welatekî an ê beşekî siyasî yan partîk siyasî bi kar bê bê karanîn û têkevê berjewendiyê wa de. Ê min ez nerîn wek nerîn dibêjim bûyer wextê bi vî rengî hatiye, wextê ev astengî çêbûye, hûn dizanin yanî îro tiştê di deverê timamî de çêdibin, bêguman taybet Sûriya de pênc hêzê leşkerî, pênc welat fermî bi eşkere, bi zelalî û serê wa de Amerîka serweriya 74 welata tê ya şerê dijî tîrorê dike. Karê wilo bi gumana min e hacet e hinekî wek wek li civaka navdewletî de naskiriye. Hinek komîtên lêkolîna yê bêalî hene. Ew lêkolîna li ser vê meselê bike û bi rastî jî ê tawanbar li ber vê karê tîrorî de werê tawanbarkirin û cizayê bixwe. Lê ne ser hesabê miletên dî ê sivîl bê. Ji ber çi şerekî dî wextê ev bê karanîn ser esasê şerekî dî li hundirê va devera de wê dîsa armanc kesê sivîl bibin armanc kesê sivîl wê zerîba wê danin ew wek niha em dibînin zêdeyî nîvî ji xelkê Efrînê penaber in xelkê Serê Kaniyê belkî bi jimara wa Kurd sih û şeş heft însan mane tê de Fillah Siryanî neh deh însan mane tê de yenî ev wê wê aramiyê û aşitiyê bi xwe re neênê em vê kar bînin meselek siyasî de. Karekî tîror e, wek wî karê tîror vê lêkolîn ser bibê, vê kesê berpirsyar li ber de bê bê destnîşankirin û ne tenê baweriyê min de cîhan tev berpirsyar e mesûliyeta xwe bisekinê li pêşiya karên tîror. Birêz Hewas eger em vegerin bihaneyan yanî hevdemê ku Tirkiye herdem dibêje ku teror li ser Sînorê min e, divê ew teror were jinavbirin. Bêguman ew mebesta Tirkiyê pkk ye. Di heman demê de PYD, rêveberiya PYD, pkk yên ku li Rojavayê Kurdistanê desthilatdar in, wan buhaneyan pêşkêşî Tirkiyê dikin. Li Qamişlo, li Şehbayê, li Girkêlegê, li Dêrikê, li her bajar û bajarokekê dema ku derdikevin xwepêşandanekê herdem banga serbestberdana Abdullah Ocalan dikin. Wêneyên Abdullah Ocalan bilind dikin, alên PKK'ê bilind dikin. Baş e sedem çi ye ku PKK van bihaneyan dixwaze bide ber destê Tirkiyê? Belê. Du tiştê cida hene. Yek jê hebûna pkk li hundirê Rojavayê Kurdistan de bi ti rengî baweriyê me de çewt e û şaş e û nabê bi ti renga bimînê li hundirê Rojavayê Kurdistan de. Ev ev wek nerîn yan destwerdan li hundirê Rojavayê Kurdistan, Rojavayê Kurdistan beşeke taybetmendîk wê heye, têkilînî wê hemwelatî bi welatiyên dî ê Sûrî re heye. Pêwîst e. Li ser sînor têkilî bi hemî welatê cîran re têkilîni baş hebe. Daxwaza azadî yan azadî yan berdana Birêz Abdullah Ocalan bi gumana me de me wek partiyên siyasî ê Encûmana Niştîmanî Kurdî bi belkî ji berî Encûmana Niştîmanî Kurdî çêbê û piştî wê jî heta li hemû daxuyaniya xwe de em dibêjin pirsek Kurdî li hundirê Kurdistana Tirkiyê Bakurê Kurdiyê Kurdistan de heye bi hacetî çareserkirinê ye. Çareserkirina wê vê bi rengekî aştiyane bê, vê bi danûstandin navbêna partiyên siyasî ê li hundirê Kurdistana Tirkiyê de ê Kurd û her wiha desthilata Tirkiyê û xelkê Tirkiyê de li hundirê distûra Tirkiyê de cîcîkirina mafê Kurd li hundirê wî parçî de bê. Ne ser hisabê parçek dî. Em nikarin pirsa Kurd li hundirê Kurdistana Tirkiyê de bêjin wela Rojavayê Kurdistan wê bi biriya wê em ê fişarê Tirkiyê bikin. Ne wilo e, bi eksê wilo çiqasî têkiliyê Rojavayê Kurdistan û xelkê Sûrî bi Tirkiyê re hebê wê weqasî baweriyê me de arîkar bê bingehekî baş bê danîn li ser aliyê dî sînor bi têkilîni baş bi çareserkirina pirsa Kurdî ne terzî wê wek rengê belkî hinek dixwazin kar bînin. Ême em dijî wê ne, qet nayê qebûlkirin destwerdana ne pkk û ne ti aliya li mesela serweriya Rojavayê Kurdistan de yan li Sûrî bi giştî de timî ti ti xelkên dî yanî ne Tirk bin yan em bêjin Birêz Hewas dawî pirsiyar. bin ya Îranî bin kar tê kirin ser esasê distûrekî Birêz Hewas nizanim eger tu dengî min dikî yan na. Belê. Dawîn dawîn pirsiyar birêz Hewas. Belê. Belê. Behsa nêzîkbûna di navbera Abdullah Ocalan û AKP'ê de tê kirin. Partiya desthilatdar li Tirkiyê. Partiya Recep Tayyip Erdogan. Bigore kekê Şêx wela deng deng kêm bû hinekî min deng nekir bigore. Belê niha deng tê te birêz Hewas. Kerem ke. Belê bibore. Baş e. Te te behsa nêzîkbûnê kir. Di vê derbarê de pirsek hate holê. Behsa nêzîkbûna di navbera em bêjin Abdullah Ocalan û û AKP'ê de Partiya Dadperwerî AKP ya Partiya Recep Tayyip Erdogan li Tirkiyê tê kirin. Eger ew yek ew nêzîkbûn çêbû wê çawa bandora xwe li Rojavayê Kurdistanê bike? Siyaseta Tirkiyê li hember Rojavayê Kurdistanê wê çawa be? Bi kurtî ji kerema xwe. Gumana me de çiqasî aramî û rehetî li Tirkiyê, li Herêma Kurdistanê, li Iraqê, li Urdunê, li Libnanê hebê û lihevkirina siyasî hebê, weqasî aramî li ser sînor tê peydakirin û bandora wê bi rengekî baweriyê me de pozîtîf li Sûrî timamî dike û her wiha li deverê me dikin, Rojavayê Kurdistan dikin, ji ber herêm li ser li ser sînor in. Çiqasî têkiliyê siyasî çêbin, çiqasî aramî çêbê, çiqasî lihevkirinê siyasî çêbê, Li va welatê derdorê me û bi taybet Tirkiyê, ji ber Tirkiye wek welatek sînorek dirêj bi Tirkiyê re heye, danûstandin, girêdan civakî hene, girêdan kulturî hene, girêdan bi hemî renga de yanî hinek êşên wek hev hene. Çareserkirina wa êşa bêguman bandora wê wê pozîtîf bê li ser ser Rojavayê Kurdistan timamî û ser Sûrî jî. Belê. Gelek spas ji bo birêz Hewas Egîd, endamê Nivîsgeha Peywendiyên Dîplomasî û Derve di Eniya Aştî û Azadiyê de. Gelek spas li ser beşdarbûna te.